Belê. Diçim Kobanê temaşevanên hêja fermandarê fermandariya Hêzên Sûriya Demokratîk HSD, endamê fermandariya HSD Cemîl Mazlûm li gel min e. Fermandar Cemîl xêr hatî. Min jî dest bike ji bo te û ji bo tevayî tevaş ên niha li me guhdar dikin silav û rêzê xwe em dişînin. Spas. Serçavê min bi xêr hatî kêfxweş bûm dibî mîvanê min. Fermandar Cemîl destpêkê min xwest ez vê bizanibim her kesî wê vê pirsa min meraq bike. We û hikûmetê ji bo Kobanê li ser çi li hev kiriye? Niha destpêkê de belkî hûn jî vê rewşê dişopînin. Yanî lihevkirina me ji bo Kobanê zaten fermandariya Qesedê bi şeklekî zelal parvekirin hem ji bo yanî giştî di di alanê me hem herêma Hesekê hem herêma Kobanê Belê. çi îtîfaq hatine pêkanîndine bi awakî zelal ji rayê giştî re parve kir. Niha di vir de tiştê muhim dilbirîn. Niha tiştê herî muhim ev rê çiqasî pêk hat yanî pirsa herî esasî ji bo me ev e yanî. Esasî îtîfaq ser vê esasê pêk hat. Belê. Yek agirbest çêbê. Dudu hêzên hindirî asayîş û em niam li Li xetên gerek nuqteyên pêwîst belav bibin, xwe bi cih bikin ji bo haza kontrolên Belê. çêkin, ji bo ku sivîl kanibin rehet biçin werin û hêzê leşkerî xwe paş de bikişînin, xwe bikişînin baregehê xwe yanî cihê xwe yê leşkerî. Niha wekî li Kobanê çi ji milê ewlekariya hundirî, çi ji milê Qesedê de û YPG'ê de Me gorî gorî îtîfaqê hatî pêkanîtin me hewl da ku em îtîfaqan pêk bînin û wekî alanê me wekî hûn we teqîb dikir dişopan şêxler alanekî denetima me de bû di rewşa şer de negihîştibûne wir. Piştî hatin û hevkirin û derbasbûna wan grûpekî ji bo ku kanibin bi hev re ortax xetê şêxler asayîş û ew ê ew bikin. Wir dane meşandin û gerek va wekî wekî planê yekê bû gerek dewam kiriba. Mînak gund Sirrîn, Çelebî, heya tu dizanî coğrafiya Kobanê tenê ne bajarê Kobanê mehdûd e. Belê. Yanî heya hudûdê xwe digê Cirnê, Reqa wa derna Biniya Sed Tişrîn wa derna belav dibe. Alanekî mezin e mentiqeyê Kobanê ne gundek e ya da ji bajarokekî biçûk e. Gerek ew asayîş û hêza ew emn am bi hev re derbasa wa derna bibina acizên berê dihatin milê asayîşa de dihatin kontrolkirin. Gerek bi ortax batine kirin û ji bona ku anibane hêza Qesedê xwe bide paş û li ser paşdadayîna hêza Qesedê ji bo ku Gelê me ê koçber, taybetî nêzî 50 gundî ku tenê Kurd em nav dikin, Belê. ji Qulbey Kobanî koçber bûne. Gerek va miletê me biziviriya wa ciyana. Ema tu rastî bixwazî heya niha ew ew îtîfaq bi gotin tê nîqaşkirin Baş e. û tê gotin ema pêk natê. Baş e. Hêzeke we baş e. Hêzeke we û hêzeke yan jî hêzê asayîşê û hêzê hikûmeta Sûrî li Şêxler bi cî bûne. Fermandar Cemîl yanî metirsî tune ye ku artêşa Sûriyê ya Erebî ya Sûrî hêzekê li Şêxler bi cî bike ku gelekî nêzikî Cerablûsê ye. Yanî metirsiya metirsiya hêzên Erebî yên Sûrî li ser Kobanê tune mirov dikare bêje? Zaten îtîfaqê bûy wekî eskerî gerek xwe bikişînin yanî xwe bikişînin navendên xwe Kobanê mentiqê Kobanê ji Cereblûsê heya em nav dikin Sed Tişrîn biniya wî nahiya ke Til Osman jî re dibêjin Sirrîn Cereblûs va derna lîwakî wî leşkerî were ava kirin lîwakî ev lîwa ku ji bo eskerî parastin lazim be ev lîwa bike. Ev jî liwa ji quwetên YPG, QSD, YPG ji va hêzana evna. Wê hejmara wan wê hejmara wê lîwayê çi qas be? Hejmara şervanê. Yani hejmara hîn zelal nebe. Yani berê gorî gorî sistema berê ku tu bigirî dest lîwa ji sê hezarî heya 10,000 jî diçû, 7,000 jî yanî. Ferq û cudatî çêdibû. Ema niha wekî ew dikin dibêjin ji 1500 3000 wisa nîqaşekî wisa heye. Ema ê me wekî hêza YPG û YPJ hûn zanin ê bê ku em êjmar belli bikin em hêzekî meztir e. Ji vê êjmarê zêdetir quwetekî me yî parastinê hîro li vir hê. Eva wê çawa bibe şekî têkevê sîstema lîwayê ev hîn me dest bi we nîqaşana nekirine ku em bi rastî jî wê lîwayê me wê wê êjmar çiqas e. Yanî wê lîwayek li Kobanê hebe. Rast. Ritbe mebesta min ritbe ye lîwa. Erê lîwa ritbe nizam ema wekî wekî navendekî bi navê lîwa qasî artêşekî bi lîwaekî ça çawa tê xwastin êjmarekî wisa ê lîwa hebe. Ew berpirsyarê lîwa berpirsyarê lîwa û ritbê wî bibe lîwa qumitanî bibe eqîde bibe ew e ew hîn tam We li hev nekiriye, we hikûmeta Sûriyê we hîn li hev nekiriye. Yani fermandarî nîqaş dike ev bi wezareta parastinê û ew re nav nîqaşekî û danûstandinekê de ne. Hîn bi awakî zelal wisa resmiyetekî dawî qazanc kirî heya niha ji bo Kobanê û fermandariya wî û çawa bi şeklî bê wisa tam birayê giştî re natê parvekirin hûn jî dişopîn. We we cîgirê wezîrê berevaniya Sûriyê destnîşan kiriye? Diyar e wê kî cîgirê wezîr be? Yanî nîqaş tê kirin yanî nîqaş tê kirin ema hîn resmiyen resmî nebîyen. Hîn nav Çi nav derbas dibin Fermandar Cemîl? Çi nav derbas? Parastinê de Çi nav derba kî navê kê derbas dibe? Navê fermandariya Qesedê diyar in. Fermandariyên ê hem meydanî hem berê di nav nav Qesedê de tê naskirin yanî ji ji berpirsyarê giştî heya şervanekî Qesedê wekî fermandar ê xwedî rol û xwedî mîsyon tê nizanîn û ev jî mijarekî eskerî ye. Fermandarê herêma berê hebû, sahan hebû, fermandarê giştî hebûn. Tabî ku çaxê bi astê bilind a bê wê ev fermandariya wekî ê ewilî fermandarên ewilî ew bikevine yanî çawa bi wezaretê re têkevin nav diyalogê bidin bistînin ji bo ku kanibin di nav wezaretê parastinê de fermandarî gerek cî bigire. Fermandarî tên naskirin, navê wan têne nîqaşkirin, têne gotin. Li ser vê artiqê hîn yanî we çaxê bigihîje encamê dawî gerek wekî tesdîq bibe di wezaretê parastinê de û hikûmeta di cumhuriyetê de gerek resmî were îlankirin ku evna temsîlê xwe di wezaretê parastinê de digirin ev temsîlê xwe di artêşa Sûriyê de digirin. Baş e. Heya di yani hinekî tesdîq di wir de çêbû. Aha. Tiştekî din ji ber ku nûçeyeke me îro heye rojnameya Monîtor ya Amerîkî yan jî malpera Monîtor ya Amerîkî dibêje şervanên ku ne ji Rojavayê Kurdistanê ne yanî ên PKK ne ku li wê derê bûn alîkariya we kirin di şerê li dijî DAIŞ'ê de derketin. Yên li Kobanê birêz Cemîl Mazlûm hemû xelkê Rojavayê Kurdistanê ne di nava şervanên YPG û YPJ'ê de? Wisa ye ma hûn jî hûn jî dişopînin eva bû tam bû bû 13 12 13 sal e YPG û YPJ bi şoreşê re rabû û xwe bi rêxistin kir, pîlan kir. Belê. Û ev ê niha di nav de vê nav YPG'ê de nav Qesedê de cî girtin, hemû bûne fermandar, hemû îna tecrübeyê eskerî, xibretê eskerî têre xwe bûne xwedî zanebûne ku dostatiyekî şer yanî îna kanin xwe bi rê ve bibin, kanin him fermandariya xwe bikin, him kanin artêşê xwe bi rê ve bibin. Hatî giştî astekî wisa ye ez karim bêjim. Belê, me yanî bi rastî me qehremaniya YPG, HSD û YPJ di şerê li dijî DAIŞ'ê de û li şerê li dijî çekdaran de dît. Min xwest vê bizanibim. Meselen hûn ji Reqayê derketin, Dêrezorê derketin, Tebqa derketin, hûn li deverên Kurdî bi cî bûn. Ji we tê xwestin ku hûn navê HSD'ê biguhêrin? Yani heya na rojevekî wisa çê nebî. Na çi çi ji me tê xwestin. Wekî em wekî Qesedê îndîmac tevlî artêşa Sûriyê pêşeroje bibin. Û ev jî wekî tê ew kirin û hecerê di artêşa Sûriyê cîgirtin eynî zema ev hêza Qesedê alanên tê de na heyî ku parastina wan bike. Tabii. Bi navê Qesedê bê, bi navê YPG'ê bê ya de jî bi navê navekî cuda bê. Ev hîn me got yanî bi rastî jî heya îtîfaqê dawî çêbê eger wekî heykeliya tenzîmî wê bi çi şeklî xwe bi rêxistin bike, çi şeklî xwe rêve bibe, gorî wê nav guhertin îhtiyacî bê, îhtiyac nebê hîn rojevekî nîqaşekî wisa me wekî fermandarî nav me de çênebê û nîqaşekî wisa natê nîqaşkirin. Baş e. Tiştekî din gelek malbatên şervanan bi me re dikevin pêwendiyê. Mesela wê rojê ez li Dêrikê bûm, Dêrika Hemko dihatim bavê şervanekî navê wî diyar bû digot kurê wî wenda bûye di şer de. Ne şaş bim li Dêrezorê. Esîrên we Fermandar Cemîl Mazlûm, esîrên we, dîlên we li cem artêşa Erebî ya Sûrî hene ku heta niha we ew teslîm nekiribin, we nebiribin cem xwe? Yan jî yên wan li cem we hene? Niha di rastî bixwazî we jî şopand ji ber ku îtîfaqekî gerek paşketina me de heba. Yanî di çerçeve îtîfaqekî û zamanek û wextekê de. Ewna wekî komplokê kirin, wisa ketin nav hêza me, quwetê me. Di va çerê ketinî tu bixwazî nexwazî belavbûna quwetê çêbû. Taybetî dê Hafez bigire, meskenê de bigire û hinek deverên dînê wisa em dizanin bi dehan wisa endamê me ji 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 ew quwetê xwe qut bûn û weçê qut bûn doxan men hinek xwe hinek çûn dost dostên nas dikirin cên veniklî xwe bi cih kirin me pişra ewna gihandin cihê wan bi wan re ketin nav diyalogê û me gihandin xwe. Ema hinek hene jî ketin dest yanî ê ev ketina dest gerek ev xutwê çaran ba yanî piştî artêş heta artêş xwe paş de dan ketin cihê xwe yê eskerî gelek şehîdê me gelek hevalê me yê esîr ê birîndar ê ketine dest ê wan jî dest me de hebin ji bo ku wekî merî wekî xutwê çaran ya de jî ê sisyan wekî ji bona vana werin zelalkirin em dîrase dikin lijne hene tespît dikin. Tabii evna jî wekî rojevek neyse esasî ye yanî ji bo ku em hevalê xwe esîr be ya da jî li wir asa mabin cîne deveran de em wana bigihîjînin malbatê wan ya da jî bigihîjînin hevalê me ne em bigihîjîne ji bo ku werin ser erk û grevê xwe em bi were nav ewekê de bine. Belê niha tu li Kobanî yanî endamê Fermandariya Hêzên Sûriya Demokratîkî fermandarekî bilindî tu xelkê Kobanê Yanî dilê wan dixî cîh weke li Cemel Kobanî dibîn dibêjin dilê wan dixî cîh ku bira di emanetê de bin û ti xeter metirsî li ser Kobanî tune ye? Wellahî tu niha wekî dibêjin niyetê em li ser rû erdê em esas in em niha li ser rû erdê ne dişopînin. Belê. Û li ser ragihandinê wisa tê tê gotin yanî Bi rastî jî ev îtîfaqê hatî pêkanîtin ku pêk were ji bo gelê Sûrî tevayî gavekî baş e, erênî ye û cî kêfxweşî be. Em em heqîqetê jî gerek bizanin. Em bi ragihandinê ya de jî bi gelek ragihandin tên wisa dîmenan didin, ragihandina Şamê işte milet dizivire gundê xwe, pirsgîkek nîne, ambargok nîne yanî wisa xweş dikin yanî di ragihandinê de. Ema heqet em dibînin wellahî ji ber ku hîn di pozisyonê artêşa Sûriyê de ê êrişî Kobanî kirî çi guhertin nîne. Hîn gundê Kurdan de dagirkirî ne. Hîn artêş li derdorê Kobanî dorpêş kiriye û çi gavekî wisa em bêjin bi niyetekî baş ya de jî gavekî Wisa avî dibe em bêjin wellahî îna ev îtîfaq pêk tê xwe paş de dabin ya de jî xwe kişandibin. Heya niha ew nîne ev metersiya li ser Kobanê gerek em ne xwe bitirsînin ne jî em gerek bêjin wekî ragihandinê mêzekin ne metersî jî nemane. Em gerek waqiî bin di çarçeva waqiî de ji hemû ji bo ji bo ku rewş aram bibe jî em hazir in. Ema gerek em bizanin hîn rewşekî merî piştî xwe bispêrî û aram û gelê me rehet bin û gelê me bira wê çi bûyerên cida nebe heya dorpêç ra nebe heya gelê me nezivirê gundan heya artêşê artêş bi xwe nezivirê mînak çawa çawa li hesekê tetbîq bû Quwetê Qesedê çû Kewkeb çûn cihên wisa ew e di Reqa de û li Helebê de jî cihê wisa diyar in yani. Em karin bêjin firqa Eyn Îsa diyar e yanî ku artêş çû xwe kişande Eyn Îsa firqê. Focê nû dû sisiyan heye li Firqe li Hevdan li Reqa heye, Metarê Tebqa heye. Ku vê artêşa xwe guhande kişande wa derna em ê bizanin hewakî aştî ya de jî hewakî aramî heye. Em ê heya artêş xwe negişîne wir wele ne metersî li bela bûne li gundê me û yê herî simit jî Kobanî di nav çemberekê de. Belê. Gelekî spas mala te ava tu bûyî mîvanê min. Endamê Fermandariya Hêzên Sûriya Demokratîk HSD Fermandar Cemîl Mezlûm ji Kobanî. Zor spas. Spas. Saet xweş. Serçavê min. Serçavê.